Temaşevanên me îro 20 Îlûnê ye salvegera 22yemîn a damezrandina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ye. Bi vê bonê ez dixwazim çend xalên ku ji dema damezrandinê heta nîva gavan û xebat û gavên ku hatine avêtin di nava salên demdirêj yên zor û zehmetiyê de bi çi rengî bû ez dixwazim ji we re hinekî bi kurtasî behsê bikim. Salvegera 22yemîn ya PYD wekî hûn dizanin 20 Îlûna 2003 hate damezrandin. Endamên komîsyonê an jî koordînasyonê dema ku hate avakirin yek ji wan şehîd Şîlan Kobanê û Fuad bûn. Her du jî bi êrîşekê li Muslê hingî hatin hedefgirtin û şehîdkirin. 2004 û 2010 di navbera wan salan de zextên gelekî mezin pêk hatin. Hûn dizanin rejîma Be'sê ya berê li dijî Kurdan hemû binpêkirin didane meşandin û yek ji partiya sereke û Kurdî ku ji bo Rojavayê Kurdistanê û xebatên ji bo Kurdan ku hatibû avakirin 2003 bû û PYD jî pêşengtî dikir ji bo Kurdan û nasnameya wan lê rastî gelek zehmetiyan hatin. Ji bo wênakê jî rejîma Be'sê gelek girtin pêk anîn, gelek binçavkirin pêk anîn. Gelek Kurd di zindanan de hatin kuştin. Di heman demê de piştî serhildana Qamişlo ya 2004 an zordarî îdî deh qat zêde bû. Dema ku serhildana 2004 pêk hat gelek binpêkirin pêk hatin û wê çaxê hîn zêdetir girtin pêk hatin û binçavkirin û bi sedan kes di zindanan de hatin şehîdkirin kuştin. Di heman çarçoveyê de piştî van bûyerên ku herî zêde qewimîn 2007 an jî mijdara 2007 xwepêşandanên girseyî pêk hatin li gelek bajaran taybetî jî Kobanê û li Qamişlo xwepêşandan berfereh bûn. Piştî serhildana 2004 an êdî gel rabû û gelê xwepêşandan darxistin li dijî zordestiyê û zordariya li dijî Kurdan. Di heman demê de ev xwepêşandanê han hetanî 2011 an êdî wekî destpêkeke nû pêk hat. 2011 an serhildana gelan ya li dijî rejîma Be'sê bû ku wê çaxê dîsa li gelek herêmên Sûriyeyê û li bakur rojhilatê Sûriyê dema ku serhildan li herêmên Sûriyê pêk hat êdî wekî Rojavayê Kurdistanê gel derkete da ku herêmê xwe ji rejîma Be'sê rêzgar bike û rêveberiya xwe pêk bîne. Ji bo wê nakê jî 2011 wekî destpêkeke nû ji bo Kurdan û Rojavayê Kurdistanê pêk bû. Şerê dijî DAIŞ'ê û parastina wê hûn jî dizanin bi 2011 re êdî 2012 gavên gelek mezintir hatin avêtin çimkî wê çaxê êdî Çavê dewleta Tirk ya dagirker çeteyan li herêmên Rojavayê Kurdistanê pêk hata ku herêmên wan dagir bikin û di demekê de ku aloziyekî berfireh li herêmên hikûmeta veguhêz yan jî çêdibû êdî xebatekî berfireh hate meşandin ji bo parastin û rêxistinê Rojavayê Kurdistanê sala 2012 2013 Me got gavên gelekî mezin hatin avêtin xweseriya fermî çileya 2014 an bû wê çaxê îdî xweseriya fermî pêk hat û herêm wekî kantonan hate dabaşkirin û bi awayekî berfireh li Kobanê, herêma Firatê, her wiha Cizîrê û li Şehba Efrînê jî xweseriya xwe ava kir. Di heman demê de Hezîrana 2022 an konferansa xwe ya nehemîn li dar xistibû wê çaxê Esya Abdullah û Salih Muslim weke hevserokên partiyê hatibûne hilbijartin. Piştî wênakê jî 2024 an 20 Êlûnê konferansa an jî kongreya dehemîn hate lidarxistin û niha jî halê hazir hevserokên partiyê Perwîn Yûsif û Xerîb Hiso ne. Ev pêvajoya bi salan dirêj kir nehêsan bû ku partiyekî Kurdî îro pêşengtiyê ji gelek partiyên Kurdî yên herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê re dike û xebatekî berfereh dimeşîne û gelek partiyên din jî di bin sîwana wê de xebata xwe didine meşandin. Yek ji armancê wê sereke ew e biratî, xwişk û azadiya demokrasî û azadiya tevahiya gelên Sûriyeyê û hetanî vê gavê jî xebatê xwe li ser vî bingehî berdewam dike.